Baroya Kurdan îro du tiştên baş kirin. Kîjan baro, baroya Amedê û baroya Şirnexê. Çi kirin? Çûn doz vekirin. Derbarê çi de derbarê kesên ku neheqî li Kurdan kirine. Ji ber çi ev du roj bû li çinara Amedê û li Şemrexa Mêrdînê şewate gelek mezin hebû. Li tora civakî de xelkê bangê alîkarî dikir. Lê aliyê din gelek nijadperest hebûn ku neheqî li Kurdan dikir. Dixwestin hêzê de tir bêşewtanin, hêzê de tir însan di nav de bişewtin. Serveyekê di tora civakî de gelekî parvekirin hatin kirin. Paşê çi bû? Paşê agir şemitî derket ortê di agir de şewatê de 14 kes mirine, bi sedan sewal telef bûne û gundiyan jî gelek zirar dîtine. Mesela zirarê bi milyonan e, bi milyonan lîra TL'ye. Îro hevserokên Dem Partiyê banga alîkariyê kir û di heman demê de banga hikûmetê kir ku ew der wekî cihê afetê bê ragihandin. Her du baroyên ku em xal dikin baroya Amedê û baroya Şirnexê jî çû serî li dozgedî da ku doz derbarê kesên ku neheqî heqaret li gundiyên wê derê li Kurdan kirine. Baroya Amedê di vî warî de xwest doz bê vekirin ji ber neheqiya li Kurdan, li nasnameya Kurdan û li wê derê. Baroya Şirnexê jî derbarê parêzerekî endamê baroya Enqerê de doz vekir. Bifikirin li Enqerê li baroyê parêzerekî heye endamên baroyê ew bi xwe dibe mafê însanan biparêze lê neheqî heqaret însanan dike. Baroya Şirnexê derbarê wî de doz vekir û di heman demê de ji baroya Enqerê zî xwest bikeve nav tevgerê. Ev her du kirinên baroyan kirinên başin, kirinên mihîmin. Em hêvî bikin tiştên wisa zêde bibin ku însan êdî nikaribin heqaretê li Kurdan bikin. Baro çi qas wisa tev bigerin wê hê baştir be û wê hê hindiktir însan bikaribin li dijî Kurdan tiştnan bibêjin. Yek ji rêya têkoşînê jî ji xwe rêya hiqûqê ye û rêya hiqûqê divê baş bê bikaranîn. Loma jî em her du baroyên me yên Amedê û Şirnexê pîroz bikin, hêvî dikin wê di vî warî de hêzê te xebatên xwe bidomînin.